Şidema ku Partiya Yeketiya Demokrat PYD baskî PKK lê Sûriyê desthilatdariya Rojavayê Kurdistanê ji rejima Esed wergirtiye, dest bi kiryarên teroristê lê dijî sivîlan yên lê dijî siyaseta wan lê bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê kiriye. Sibehê yek sal lê ser bincavkirina Abdurrahman Apo endamê Komîta Navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya lê ser destê çekdarên PYD derbas dibe. Heta weke îro çarenivîsa wî nediyar e. Lê gorî zanyariyên ARKê dema ku çekdarên PYD Abdurrahman Apo bincav kirin, ew xistine zîndana Reş de li Efrînê ya ku weke zîndana Abu Ghreib ya rejima behsa Iraqê bi navbang e. Her weke gelek welat parêzên Rojavayê Kurdistanê Abdurrahman Apo endamê Komîta Navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ku çendîn car lê ser destê PYD hatiye girtin û bincavkirin. Dawîn car dema hate bincavkirin, tu zanyarî lê ser rewşa Apo nehatine zanîn. Her bi vê boneyê endamê Komîta Navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Şahîn Ehmed ji malpera PDKSê re got ku serkirdeyê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Abdurrahman Apo di roja 12 tîrmeha 2017 de her wiha parêzer İdrîs El û jaliyê çekdarên PYD ve hatin girtin, piştre PYD wan radestî ewlekariya leşkeriya rejima Esed li Helebê kirin. Şahîn Ehmed endamê Komîta Navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya serbar kir û got ku radestkirina Apo El û piştî şikestina PYD di şerê Efrînê de hat. Her wiha lê gorî zanyariyên taybetî ku bi destê ARKê ketine, ku PYD piştî vekişanê Abdurrahman Apo û jimareyek welat parêzê din ji Efrînê derxistin. Ew radestî rejima Esed kirin. Ji wî demî ve û heta weke îro tu zanyarî derbarê rewşa Abdurrahman Apo welat parêzan nehatiye zanîn. Çendîn car aliyên Kurdî bang li rêxistinê navdewletiyên beravaniyê li mafê mirova dikin kirin ku bi erkê xwayê mirovahî rabin, fişarê li hikûmetên welatên xwe bikin da ku rêgiriyê li PYD bikin û wan neçar bikin ku çarenivîsa xebatkarên Kurdî yên di zîndanên wan de, mîna Behzad Dursun, Abdurrahman Apo hemû girtiyan eşkere bikin.